Êvar baş temaşevanên hêja, êvara we hemiya bi xêr bê. Çend deqekê me bi paş xist ji bo tedarek û haziriya me, lêborîn ji bo we em dixwazin. Bi hêviya wê yekê ne ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin, her tim şad û bextewer bin. Belê temaşevanên me, îro me mîvanekî qedirgiran, mîvanekî hêja me ji we re kiriye mîvanê we jî, her wiha mîvanê Rewşen TV jî. Mamoste Abdullah Îmam parêzerê me siyasetmedarê Kurd bi nav û deng ji herêma Kobaniyê ew mîvanê me ye. Lê destpêkê ez ka dawetî ser yanê ekranê bikim û piştî wê em ê axaftinên xwe bi hev re berdewam bikin. Mamoste êvar baş. Êvar baş mamoste. Serçavê me mamoste em çend deqekê bi deregî ketin lê dîsa lêborînê ji te jî dixwazim ji dost û hevalên ana li me jî temaşe dikin. Belê. Êvar baş temaşevanên hêja û qedirgiran bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin her tim şad û bextewar bin. Weke hûn jî dizanin wek dîsa jî me got ku rojane tiştê li welatê me dibe ji bûyer û kuştin û lêdan û birçîbûn û her tiştê şert û mercên zorê miletê me dor derbas dibe. Îro li ser ekrana Rewşen TV me mamosteyekî qedirgiran ji we re kiriye mêvan, mîvanê me siyasetmedar û parêzerê Kurd Ebdullah Îmam e. Em hinekî kurte jiyana mamoste Ebdullah Îmam bidin nasandin ji temaşevanê xwe re. Di sala 1974 an de li bajarê Kobanê siyasetmedar û parêzer Ebdullah Îmam ji dayik dibe. Di sala 1999 an de bawernameya Zanîngeha Helebê werdigire û bi dest dixîne beşa mafnasiyê ango El Hiqûq. Di sala 2002 an de dibe endamê Sandîkeya Parêzerên Sûriyê li bajarê Helebê. Di navbera salên 2000 û 2002 an de li gel wê yekê jî karê mamostetiyê, mamostetiya cografîk û dîrok û zimanê erebî li dibistanan dike. Piştre di navbera salên 2002 an de ta salên 2013 an bi awayekî fermî karûbarê parêzeriyê dike. Mamoste Abdullah Îmam li beramberî wê yekê jî gelek caran derbazî nava workshopên ragihandinê û parêzeriyê û xwendin û zagonên navnetewî dibe. Mamoste Abdullah Îmam girtiyekî siyasî ye, di dema xwe de jî endamê rêveberiya Partiya Hevgirtina Gel bûye, berî ku Partiya Azadî were lidarxistin û were damezrandin. Piştre dibe yek ji endamên serkêşeya Partiya Azadî jî di sala 2009 an de Mamoste Abdullah Îmam bûye berpirsê rêxistina dadê li bajarê Kobanî û yek ji damezrînerên rêxistina mafê mirovan e û nûnertiya wan rêxistinên mirovî di Foruma Ewro Mutewesitî de kiriye. Mamoste Abdullah Îmam hûn bi xêr hatin, ger xelekin kêm zêde ez nizanim, em careke din bi xêrhatina te dikin û bi xêrhatina temaşevanên xwe jî dikin û ji te re dibêjin yanî berî gî her tiştî tenduristiyeke saxlem ji bo te jî hêvî dikin. Gotina pêşî ez ê bidim te fermo. Zor spas kek Înayet ku te wek dibê zêdetir jî got bes ji bo serrastkirinê te got berpirsê rêxistina dad bûna ez berpirsê rêxistina Partiya Azadî li devera Kobanê bûm. Nisbetî dad wek rêxistinek hiqûqî di salê 2005 de me ava kir ez yek ji damezrênerê wê bûm. Û ez di endamê Meclis Umena wê bûm heta salê 2009. Şava. Spas, belê, belê. Baş e, temaşevanên hê careke din ne tenê nakokî û cawazî û lihevnekirin û partîtî bûne sebeb û dîwar û bend û bingeh bingeha vî şerî van nakokiyên han li ser erdê li welatê me. Li aliyê din her wiha kaniya nijadperestiyê jî, nijadperestiya ereb, nijadperestiya aşûr û suryan li welatê me ew jî yek cara car caran serê xwe hil dide. Di van du hefte sê hefteyên dawî de yên ku bihorî ne, Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî li bajarê Qamişlo rûbirû rastî bûyerên şer û lêdan û çekên giran hatibû li taxa tey bi taybetî taxa ereban li Qamişlo. Ez ê van gotinan bêhtir em ê li ser kêşe û şêweyên şer û dan û standin û encam û sebeb û bingeh û dîwar û xelekê wê gel û çi bûn em ê li gel mîvanê xwe parve bikin. Mamoste Ebdullah Îmam bi hêviya wê yekê ne ku bi gelemperî bi giştî te ew şerê di taxa di tey de te çawa nirxand? Ji aliyekî ve rejîm û Rûsya, ji aliyê di ve jî PYD û rêvebiriya xweser weke çawa yanî hin kesa bi nav kir şereke, hin kesa jî bi nav kir ku tiyatroke, mesrehiyake, şanoyeke di navbera hin lîstikvanan e. Yanî ew wek xwendina te ya kesane te çawa li vê yekê nirî ez derfetê didim te fermo. Spas kek Eynayat. Niha yanî gelek kes wanî nav li şeran dikin dibên şano yan tiyatro yan ev di baweriya me de ev wek ku wek dibêjin nazariyetil muamere yani dibêjî wek planek heye û îxracek yan senaryok jê re çêkirine ez ne wa lê dinêrim. Berê berî berê jî çend caran şer çêbûn di hundirê Qamişlo de çi di navbêna leşkerên yanî çekdarên tevayî PYD yan îdara zatî yan QSD de û navbêna rejîma Sûrî de carna çêbûn li Hesekê jî çêbûn û navbêna wan û mîlîşyatên girêdayî bi rejîma Sûrî de jî çêbûn. Belê. Û ev cara jî hîcar ferqa bi vê carê û carên berê, carên berê şer li ser sinûran bûn, li ser belkî parvekirina destkeftiya bûn, ev ê min e û ev ne ê min e û yanî zêdetir û kêmtir. Vê carê şer li ser hebûn û tunebûnê bû, yanî ew berê ku em erebî bên şerê hidûd bû, îcar şerê wicûd bû. Yanî êdî ew mîlîşyayên Dîfaa Wetenî li Qamişlo bimînin yan nemînin. Şer yanî gayeta şer nehîştina wan bû. Ez bi vî rengî dinerxînim. Îcar em vegerin xelfiya wê û heysiyatê wê em ê şirove bikin. Bes wa bi kurdî ez karim wa binirxînim. Aha. E baş e mamoste yanê carekê wek em jî di warê ragihandinê yanê ji heqê me ye em bixwazin baş baş li boyere ji hemû aliyan ve nirxandinê û xwendinê jê re bikin her wiha bi taybetî jî bi alîkariya rewşenbîr û siyasetmedarên wek cenabê we. Yanê ji aliyekî ve berî vê bavê Dilo bû lê vê carê jî bûyer ne bavê Dilo ye bûyer bûye bavê Casim. Yanî dibe ku sibe ew bûyera hanî mezin bibe bavê Serkîs û bavê Corc û bavê Îlyas ji ber ku tiştên hinavên di hundirê bûyeran de yên ku dibin bingeh ji bo ev bûyerên wisa bi awayekî bi şiklekî zirx û çek û sîleh werin bikaranîn yanî bingehê wê û şer hene bingehê xwe yî netewî xuya ye hene tengasiyên civakî hene tengasiyên siyasî bingeha wê û damarê wê hene yanî ev ne şerekî madamî bi mejî, bi siyaset, bi dîplomasiyet çareser nabe, derbazî xeleka şer dibe, dêmekê evaya nav lê dibe şer mamoste. Fermo. Rast e, ne min jî got şer e. Yanî min negot şano ye yan planek e yan wek em bêjin muamerak e. Na şerekî rasteqîn çêbû û şerekî jê re ne plankirî heta yanî bi nisbetî PYD û bi nisbetî esayîşa Qamişlo Yanî wana hesabê xwe nekiribûn ku ku wê dest bi şer bikine. Wana tenê yek ji yanî yek ji endamên Dîfa Wetenî li ser hacizê xwe girtin saetekê didiyan û berdan. Yanî ev ne elamatê ku yek şer dixwaze. Tenê yanî acizkirineke bi vî rengî wisa ji ji Dîfa Wetenî re çêkirin. Ê ku şer xwestî Dîfa Wetenî bû. Wan êrîşî wê hacizê kirin û yek ji hacizê kuştin jî. Yanî ê ku vî rengî hêrîş kirî. Îcar di baweriya min de Dîfa Wetenî hesabatê xwe şaş kirin. Yanî wana ku zanîba wê netîce encam vî rengî bê dest bi êrîşê nedikirin. Ez di baweriya min de hindekan cîhetekî din ew hêvoştine yanî bi erebî dibê tehrîd kirine. Belê, belê. Gotine herin şer bikin û em ê pişt we bigirin, em ê piştgiriya we bikine. Ew wek dibê gêrî vî şerî kirin û xwe ji ber badan pişt wan negirtin. Yanî xwestin ji dîfa wetenî xelas bin yanî û û ne tenê xwestin ji dîfa wetenî xwestin, xwestin terefê din jî têxin şer, her duya di hev de lêxin. Bes gayeta esasî ji etrafê wê mentiqê wê deverê gişan re ku dîfa wetenî nemînê. Kî kî ne mamoste ev kesê dihevojin ev yanî milîs û mîlîşiyatên Dîfaa Wetenî dihevojin ji bo vî şerî rabin dawê bazdan kirin. Tu dibêjî li gorî texmîna te yanî agahiyê we hene yan xwendine jê re yan siyaset wisa dixwaze nizam çawa xwezî tu bi nav bike yan tiştên li ber destê te hene? Yani wek zanyarî bi rengekî dîrekt kes nikane bigên zanyariyan yani ez wek xwendin dibêjim wek xwendin dibêjim niha dîfa wetenî bêtirê wana kesên di Qamişlê de bêhtirê wan ji eşîreta te yên. Îcar di hundirê dîfa wetenî de yanî kes hene. Ê girêdayî rengekî mubaşer yekser bi rejêmê re û hinek bi cîhetê din te jî girêdayî hene. Ne rejêmê bi rengekî mubaşer û dîrekt ji wan re got herin şer bikin, bes rejêmê di riya zilamên xwe re got wana ku hûn şer bikin hûn ê terkevin em ê piştgiriya we bikin. Wan jî bawer kir û dest bi şer kirin. Elesas yanî herin tol vedanê bikin û û wek tirsandinekê ji esayîş re çêbikin ji bo ku bimînin li ser serbestiya xwe di hundirê taxa tey de. Ê baş e, baş e mamoste em bixwazin ser rêya rast. Baş e dema nîzam em bêjin ya rejîma Sûriyeyê xwe li paş van paşbend kiribû alîkarî û ji wan re gotibû em yanî di nav du kevanan de bêj alîkariya wan kirî yan jî piştgiriya wan kirî wisa tê xuyakirin. Yanî em em mutefîq in li ser gotina Ku lîstikvanek hebû li pişta van evana hevûtine tehrîd kirine ji bo vê şerî rabin. Baş e mana xwe nîzam pareke ji parê vî şerî yan jî aliyek ji aliyê şer e. Nîzam mana xwe elementeke, stûnek ji stûnê ev şerê bûye. Nîzam terefeke mana xwe. Belê, nîzam terefeke bes ne terefekî bi rengê dîrekt kete şer, terefekî tê de beşda yanî wek dibê piştdarî kir û jê qezenc jî wergirt. Yanî hindek qezenc bi dest rejêmê ketin û hindek bi dest PYD'ê jî ketin û hindek bi dest Rûsan û Amerîkiya jî ketin. Yanî ne gelek etrafên şer gelek in. Ê ku di vê di vî şerî de bi derdayî xesirî ew mîlîşiyatên Dîfaa Wetenî ê Qamişlo ne û Îran e. Ev her du terefê ku xesirîne di vî şerî de. Terefê bi ser ketin jî ên din gişan dixwest ku tey ne ew ne tey yanê dîfa wetenî nemînê. Baş e. Tefasîl gelek in yanî em karin têkevin yek bi yek bijmêrin û çawa Baş e. ji ku gihîşte ku derê yanî. Tamam mamoste. Gava em tewzî'a kekê em çêbikin gelo her kesî sûd ji vê meseleyê wergirt ji vî şerî tenê wek te jî anî ziman ku mîlîşiyatên Dîfaa El Wetenî ewana wan zirar kiriye. Baş e aliyê nîzamê nîzamê çi sûd wergirt gelo çi qezenc kir li dawiyê em dikarin derbazî lîstikvanên di jî bibin yan kesên dî jî bibin. Nîzamê çi wergirt, PYD'ê çi wergirt wekî îdara zatî, hereka me ya kurdî heya çi deverê lê temaşe dikir, Rûsya çi kir û helwesta Amerîka. Xwezî tu van lîstikvanan hemiya yanî xêzê bi navê wan re bikişînê û sûdwergirtina wan û qezencên wan hemiya. Fermo. Ez dibêjim ji bo ku em temaşevanên hêja bêtir têxine tabloyê û suretê vê haleta li Qamişlo çêbûyî hinekî em xelfiya wê jî şirove bikim eger derfetê tu bidî min. Fermo. Yanî niha eşîra tey wek eşîr. Tedî eşîr eslê xwe ji Sebe ê ne û ji Siûdiyê de berê li Siûdiyê bûn navbêna her du çiyayên Sebe ne bibê çi ye Eca û çiyayê Selma bûn û paşê hatin deverê bi Eyad bin Xenem re di Xezwa Îslamî de hatin deverê û hinek li wan li Iraqê hinek li Sûriyê hinek li Siûdiyê ne bela belayî ne. Îcar ev eşîr bi tebîeta xwe, tedî tebîeta eşaîran ne ez li ser tey tenê dibêjim bi gelemperî li ser eşaîran tebîeta xwe yanî vê dawiyê bi cih bûn berê her rojê li cihekî bûn dibin çadir û konan da bûn yanî. Îcar li ereb divê mer'a li mer'a digeriyan li ku derê giya hebû pezê xwe lê biçêrandana li wir digeriyan yanî wek mesleha eşîrê ku yanî hîfazê li ser hebûna xwe bikin ji bo rizqê xwe misoger bikin li pey wê diçûn. Îcar ji bo wê jî yanî ku çi bû dikirin yanî wek siyaset wek tektîk dimeşandin ji bo ku cihê çêrandina pezê xwe temîn bikin. Ji alî din de tiştê ku eşîrê bi hev de girê didê rabîta xûnê ye. Yanî endamên eşîrê hev bernadin. Heta ku siyasiyen ne li hev bin jî. Yanî mumkîn e di hundirê tey de belkî yekî bi tirka ve girêdayî be, yekî bi rijêmê ve be, yekî wetenî be, yekî ne wetenî be ku çi be, dawiya dawî eşîr ew eşîra ye. Yanî wek hembêzekê gişt pê disekinin. Ve ev tiştekî di eşaîran gişt de heye. Bi nisbetî vê eşîrê me got yanî tiştê siyasî tesîrê li eleqatên wan nakin. Bi va jî wê yanî hevdu dikemilînin yanî yarmetiya hev jî dikin yanî her yek ku bi alîkî de girêdayî be carne hevdu dikemilînin û koma ser hev dikin û yek meslehe dimeşînin ji bo ku eşîr bimînê. Ev ev eşîra bizat di hundirê Qamişlo de tedî Qamişlo bi xwe wek bajar ne gelekî emir dirêj e yanî kî dora sedsalekî jê re çêbûye ji Qamişlo re. Yanî wextê çêbû bêtir belkî Ermenî bûn û paşê. Ereb hatin, Ereb, Ereb hatin ketnekî yanî Kurd û Ermenan dest pê kir û Ereb dûra ketnekî. Û dîroka wan di hundirê Qamişlo de bêhtirî ji ber ku rejîmek şovînî hebû dixwest siyaset siyasetên şovînî li dijî Kurdên me wê derê bimeşîne îstîfade dikir ji ji be'siyên wê eşîrê yanî ez şemil ez nabêjim tey giş eşîrek ne baş e ne ez ne vî rengî texyîm dikim di her eşîrê de di her miletekî de di her gundekî de baş û nebaşê xwe hene bes be'siyên wê eşîretê xizmetî rejêmê dikirin di planên şovînî ê li dijî gelê Kurd. Yêne ev jî xuya bû di 2004an de dema ku serhildana Kurdî li Kurdistana Sûriyê çêbû û di 2005an de dema ku her du partiyên Kurd Azadî û Yekîtî xwepêşandan çêkirin ji bo dema ku Şêx Meşûqê Xiznewî şehîd bû wê çaxê dîsa vê yanî şebîhên vê eşîrê ez nabêm ev eşîr yanî şebîhên hundirê vê eşîrê çûn malê xelkê dizîn û talan kirin wek yarmetiyekê bi rejêmê re kirin. Ve dîroka van kesana bi bi kurdên me re dîrokek ne baş e û kurd jê aciz in û ji mesleha kurda ye ku ev kesên şebîh di hundirê vê eşîrê de nemînin yan werine şikandin. Yanî ev wek hala nefsî ê ku kurdên me pê dihesin li beramberî vê halê va mîlîşiyatna. Anha ji 2011 û vir de dîsa ew kesên Be'sî û şebîhên vê eşîrê bûne mîlîşya li cem rejêmê. Rejêmê bi munasebê li ser seran misteweyî Sûriyê giş tiştek çêkir navî wê Dîfa Wetenî. Yanî ev Dîfa Wetenî ne tenê li Qamişlo ye li heman Belê li heme devera belê. Sûriyê. Li Qamişlo bêhtirî kesên ku intisabê bûn ji ji vayê eşîra tey bûn. Bêhtirê wana. Bes dîsa ez nabêjim gişt yanî tey giştê de ji ber ku hinek ji tey heta di qesedê de jî hene û hinek li cem rejêmê hene û hinek li cîne din jî hene yanî bela belayî ne. Baş hinek li wana li cem muarada a li cem Tirkiyê jî hene. Belê mamoste ya got ez ê werim ser tefasîlan hîcar. Fermo. Çawa çêbû. Niha tabloya Qamişlo, tabloya Qamişlo belavkirî ye di mabêna çargoşeyekî rejêmê heye, mureba emnî û taxên Qamişlo piraniya wan di dest PYD de ne û taxek du du jî yanî ev taxa Tey û taxa Helko û yek niqat hene wek Meşba Wetenî yanî di dest rejêmê de ne, di dest rejêmê de ne lê rejêmê di dest van mîlîşiyatan de hîştibûn ela esas ev mîlîşiyatna ê rejêmê re ne. Rejêmê ew çê kirin û ew çekdar kirin û ew tedrîb jî kirin û heta yanî rutbe û meaşê xwe jî ji rejêmê werdigirtin. Yanî dihat hesibandin evna girêdayî bi rejêmê ve ne. Û siyasiyan jî xizmeta rejêmê dikirin û hîcar di va çend salê dawîn de ku îdara zatî dixwest seytera xwe îdarî li ser Qamişlo ferz bike, vê haretê xwe didît li derveyî vê seytarê, vê haretê wek yanî li ser xwe qebûl nedikir, yanî yasay û dezgehên vê îdarê îdara zatî qebûl nedikirin, temerud li ser dikir heta dereceyê ku hacizên yanî îdara zatî jî yanî wek divê xwe ser re didît, yanî wextê hacizekî li derbas ba divê nehatiba jê pirsî çê neba ku tu kî û ku de derê, yanî xwe bilindtir didît. Belê. Îdara zatî jî yanî êdî aciz dibû li dereceyê ku ev şexsa girtin wexta ku ew şexsa li ser hacizê xwe girtin yanî wek halekê bû ino em haciz in û em jî sultane û divê tu viya me bikî û bi wan jî ev pir giran bû. Yani yani bibure bibure mamoste. Yani damarên xwe yên siyasî hene bêhtir nizam li gorî texmîna me li gorî xwendinên me jî xwendine damarên vê yên siyasî hene te jî anî ziman ku tişten hene di hundirê siyasetê de evana pareke ji parên artêşa dewleta Sûrî. Yani negirîdayî mirovekî li ser hacizekî li ser rêbendekî hatiye girtin ya nehatiye girtin mamoste. Ji ber ku belgehê ana di nav destê me de jî hene dibêjin ku piştî boyera Hara Tey û aramî vegeriyê li gorî ragihandina girêdayî PYD'ê dibêjin me me li wê derê me sîleh dîne û me çek dîne me zirx dîne tiştê hatiye dîtin jî me li ser medyayê dît yanî 10 15 kilaşînkof û du nifûs û du qelem û hewiyak û nizam çû dabancak hatibû dîtin. Yanî gotine me hemî hare me temşîd kiriye dabancak belkê sûret li cem me hebin jî li vê derê ez dixwazim nîşanî temaşevanên me bikim ji bo tekîd bibin nebên ku me li cem xwe yani tiştekî wisa weşandiye. Mamoste binirin li vê derê tê xuyakirin. Dibê el-usur ala eslihe ve hewiyat teud li-difaa el-wetenî esna ameliyet el-temşît. Yanî piştî temşîtê yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Evaya evaya ger ger yanî netîce û ger encama şerekî wisa giran çar pênc roja bi bi zirxên giran, bi qumbile, bi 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 sîleh û bi bi temşît hatiye kirin, gava çar pênc kilaşînkof werin girtin çi şer e eva ger ne sînaryo bê navê xwe çi ye mamoste? Kekê niha ev ev çend sîlehê ku dîtî belkî yanî ne rast bin jî mişkile ne di vir de ye. Yanî ew sîlehê wan hebûn û xwe re jî birin. Anha derketin derveyê Qamişlo tev sîlehê xwe çûn. Yanî ne ku sîlehê xwe li şûna xwe hiştin. Ew milîşya Çi de çûn? Alî başûrê Qamişlo li cem ew li wê derê xalên rejîmê li wir hene xwe di wir de veşartin. A mana mana xwe nîzamê texelî nekiriye li ser. Mana xwe nîzamê Mecbûr e nîzam hîcar wana hembêz bike ji ber ku ne te nehişt ku ez hinekî tefasîl bêjim ez tiştê anha dibêjim belkî zanyarî ne bêhtirî ku ev kar û tiştên siyasî bin. Niha ev ev mîlîşyana di fetra dawiyê de Îranê dixwest wana têxê hembêza xwe. Niha tu zanî li ser mistewayê Sûriyê gelek hêzên hêz û dewlet hukum dikin yanî taybetî ew hêzên ku rejêmê anîne hindir Sûriyê wek Îran û wek Rûsya û wek Hizbella ev hêzana îcar dixwazin hêzên rejêmê li hevdu kar vekin yanî anha tu vegerî fir'ên muxaberatên Sûriyê ê emin eskerî û emin dewlê û emin cewî tê binêrî meselen Rûsya ji xwe re emin cewî birî Îranê filan em la em nabirî yanî hinekî her dewletek dixwaze xwe xwe têxê hindirî şaxeke îstîxbaratî ê rejîmê ji bo seyterê li ser bike. Yanî ev sîraekî ji vî newî heye. Ev mîlîşiyatê ku em li ser diaxivin, mîlîşiyatê Dîfaa Wetenî di hundirê Qamişlo de, berê me got rejîmê çêkirin û ew çekdar kirin û ew tedrîb kirin û meaşê wan jî dida wana. Fetra dawî de Îranê xwest wana têkê têxê bin destê xwe. Îcar bêhtir bi ser Îranê ve çûn û Îranê êdî meaşê wan didana wana û Yanî wextê Îran bû wek divê serkêşa wan, êdî nema li rejîmê jî gelekî gudarî dikin. Yanî nema tebeiyeta wan e wek divê dîrekt ji rejîmê re. Îcar di hundir Sûriyê de jî tevî ku ew sîra tabloya sîra tu zanî çawa ye yanî Rûsya û Amerîka meselen ne li hev in di hundir Sûriyê de lê li hember Îranê her du jî wek hev dibînin. Yanî her du jî dixwazin ku seytera Îranê yan nifûzê Îranê kêm bibe. Ve bi dawîanîna van mîlîşiyatnana meslehak Îranî bû, efwan, meslehak Rûsî bû û meslehak Emerîkî bû jî. Û rejîmê jî dixwest jê xelas bin ji ber ku ji bin seytera rejîmê derketin. Û îdara zatî jî dixwest ku jê xelas bin ji ber ku ji wan re jî wek kelemekî di hundirê Qamişlo de çêkiribû. Ji ber vê ez dibêjim hatine hêvotin ji qîbelî belkî ji rejîmê de yan ji Rûsan de ez nizanim kî ye lê kes ne hene ew hêvotine. Ez bawer dikim rejîm be yanî. Ino dîfaa xwe bikin û êrîş bikin û em piş we dane çênabe îdara zatî we îhane bike. Yanî Dîfaa Wetenî heger zaniba wê ev encam beye û wê kes li wan xwedî dernekeveye xwe nedixistin vî şerî de. Ji ber vê wextê hatine hêvoştin û hat wextê hêrîş kirin tebî îdar zatî jî dîfaa bike. Wextê dîfaa kir bû şer navêna her du seriyan de. Ku bû şer kes li Dîfaa Wetenî xwedî derneket. Wextê lê xwedî derneket hêza îdara zatî û hêza wan a Dîfaa Wetenî Qamişlo bide beramber hev Wê îdara zatî bi ser keve wextê ku kesekî din dest têwerdanê neke, ne Rûsî, ne rejîm û ne kesekî din. Tevî kesekî têwerdan nekir û man li bendê man heta şer bi dawî hat û heta ku ew mîlêşiyatna ji Qamişlo derketin û heta kesên sivîl jî derketin bes paşê hatine vegerandin. Yani bi rengî şer dest pê kir û bi rengî bi dawî hat. Îcar paşê wek encamên şer li hev parvekirin çêbû. Yanî di ew danûstandinên ku navbêna rejêmê û îdara zatî de û Rûsan jî tê de beşdar bûn, tê de li ser encaman wek divê parvekirinek çêbû, her kesî hindek ji xwe re bir û wek wek kehka ku te nav lê kirî her yekî parek ji xwe re bir. Parvekirin gelo siyasî û îqtîsadî çi ne? Yanî niha Parvekirin gelek nuqatê wê hene. Bi nisbetî rejîmê, yanî rejîmê didît ku ev hareta tev ji dest dare, yanî nema di dest de. Îcar rejîmê kanibû. Nuqtake xwe yî şurtan û nuqtakî emin eskerî di wê haletê de cî bike. Ev yek ji mekasibê rejîmê bû. Dubare mamoste çi eskerî û çi? Na, merkezeke şurtan û xaleke emnî, xaleke a emin eskerî di hareta tey de rejîmê yanî danî. Ev ev yek ji nuqatê wek dibê meksebek emnî ji rejîmê re bû. Êdî diyan wedî di wê demê de di wê fetrê de gelek tankên petrolê vala ji rojava de dihatin û li devera Qamişlo we derana tijî petrol bûn û vegeriyan cem rejîmê. Yanî divê ku ev yanî wek sefqak îqtîsadî be jî wek divê şandina ew dana petrolê ji rejîmê re. Asisyan, Asisyan rejîm anha li pêş hilbijartinekê ye. Hilbijartina a rîasê ku nav lê dikin. Ev hilbijartina tedî her ku hilbijartin çêdibin ser ser mistewa Sûriyê dev îdara zatî dibêje em qebûl nakin ku di devera me de kes beşdarî van hilbijartinan bibe. Yanî merkezê întîxabî di devera xwe de qebûl nakin çêbibin. Yani yani mumkîne şîvek mumkîne şîvek siyasî hebe di vir de? Ya na mumkîne îdara zatî qebûl bike ku ew mexfera şertan bibe merkezek întîxabî û xelk ê ku bixwaze here li wir de dengdanê ji bo di hilbijartinên seroktiyê de bide. Yanî ev jî warid e. Bes tiştekî din jî yanî di danûstandinan de carna tirsandin jî çêdibû. Rejîmê tiştine zêdetir dixwestin û îdara zatî jî nedixwest bidin. Mişkile di vir de çawa çêbûye yanî wek her yekî pîçiya ê din xistiye devê xwe û digezê. Yanî li vê derê îdara zatî ku bixwaze dikane murebbe'ê çargoşa emnî a rejîmê di 24 saetan de jî rake. Belê. Bes mişkile di ku de ye? Mişkile li Efrînê Şêx Meqsûd li cem rejîmê ye. Û Şehba li cem rejîmê ye û kanê di eyn û kanê di Eyn Îsê de jî deftê fişarê li ser PYD û îdara zatî bike, li ser Qesedê bike. Ya yani yani dawî dawî em dikarin bêjin tewzî mesalih, tewzî el mehamat, pragmatiya siyasî û iqtisadî ew dihêlê ku ev tabloya siyasî cihê xwe bigire û were meyandin. Na ez dibêjim belavkirina hêz, hêzan û belavkirina menatiqê nifûz bi vî rengî çêbûye. Belê belê ez dibêjim. Ne îdara ne îdara zatî dikanê çargoşeya emnî ji Qamişlo rake û ne jî rejîm dikanê Şêx Meqsûdê îlga bike yan hebûna PYD ji Şehba îlga bike yanî fişarekê bide ser wana. Yanî yek bi yekê ye tu li vir wî bêşînî ew ê li cîkî din te bêşînê. Ne min got her yekî wek pêçiya îdin devî xwe ye. Kî bigezê zêdetir îdin jî wê bigezê. Baş e. Niha tewazun bi vî şeklî çêbûye. Aniha min nuqtake din jî ez bêjim ew jî dibe dibe ku dibe yanî rejîmê ev xwestibû û îdara zatî jî gotibûn yanî wek ereb divê înşallah bes ne 100% ku wê bibe. Gotibûn piştî ev şer xelas be û piştî cejna Remezanê li paş me bimîne, em ê kongirekî niştimanî, danûstandinek niştimanî çêbikine û tê de guftûgoyekê li ser çareserkirinekê bikine. Yanî ên rejîmê ev xal terh kiribûn. Ev zanyarî ne yan ji ragandina ragandina rejîmê? Ev zanyarî ji dost ne ê ku li wê deverê ne ê ku nêzîkî wan danûstandinan bûn wana digotin. Belê. Îcar ev jî dibe ku wek tektîkek be. Rejîm xwestê wa çêbibe, yanî rejîm ev terh kiriye. Ji ber ku berî wê ev yanî li pêş rejîmê di 26ê meha vê mehê de hilbijartin heye. Rejîm dixwaze ku yanî erdiyeke ji hilbijartinan re çêke. Belkî îdara zetî qaneh bike ku di menatiqê xwe de, deverê xwe de bihêle ev hilbijartin bi silametî çêbibe. Yani îcar ku ku wext ku îdara zatî vê qebûl bike dibe ku yani yani wek sozekî li hember sozekî. Bes ez bawer nakim îdara zatî soza çi soza çi yani îtîrafekê nîzam pê bike bi soza ku îdara zatî qebûl bike hilbijartin di hindir deverên wan de çêbibin wek merakizê întîxabî. Belê muqabil Muqabil beramber. Û paşê wek kongerekî danûstandina niştimanî çêbibe navbêna her du layan de û li ser çareseriyeke niştimanî axaftin çêbe. Bes ez bawer nakim îdara zatî bi dest xwe ye û bi biryara xwe karibe merakizê întîxabî di deverên xwe qebûl bike. Ji ber ku di va meseleyê de, di vê xalê de. Ne tenê îdara zatî biryar a wan e, Emerîkî jî tedexulê dikin. Emerîkî ji ber ku tim dibêjin em pabend in bi biryara navdewletî a 2254. Ev biryara jî qebûl yanî va hilbijartinana ne yasayî dibînê. Yanî li ser vê anha ku tê bîra te ev biryara di 2015 de hat derket ji Meclis Emin. Heya heya aniha jî wek benîştekî me xistiye devê xwe de. Ne ne mesele di benîştê ne ez bê canibî yasayî bes ji kerema te bêjim niha hilbijartinên seroktiya Sûrî ên berê di 2014 de çêbûn yanî berî biryara navdewletî bi salekê berî biryarê îcar ew hilbijartinana kesî nikaribû bigota ne ne yasayî ne li gorî yasaya Sûrî rast bûn destûrê 2012 wa dibêje. Îcar 2014 de hilbijartin çêbûn. 2015 de ev biryar derket. Ev biryar dibêje rewşa Sûriyê tê çareserkirin bi heyeteke hukmê demkî întîqalî paşê û destûrek were ava çêkirin, sazkirin û paşê hilbijartin çêdibin. Belê lê lê çi hilbijartinê li dervayî çarçêweya vê biryarê tên hesibandin lê mamoste bibu ne yasayî. Bibore hey'a muşterek e, gotina muşterek e neyê ji bîr kirin. Yani di navbera rikberiyê û rejîmê de ev gotina muşterek jî neyê ji bîra kirin. Yani Muşkile tune. Muşkile tune, muşterek ne muşterek. Bes çê nabe hilbijartin çê bibin li derveyî çarçêweya biryara 2254. Çi hilbijartin çê bibin li gorî destûrê 2012 li derveyî çarçêweya vê biryarê tê hesibandin yani muxalefeta ji yasaya navdewletî û muxalefeta ji biryara 2254 Yani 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 bi nirîna te ev lîstikvanên hanî li ser erdê îro wek Amerîka çavdêriya Amerîkan û Rûsa li wê derê û Îran jî hatiye hemî nakokiyê xwe û sîraatên xwe ji Îraqê wergirtiye hilgirtiye û aniye Sûriyê li gel Amerîkan li wê derê çareseriya pirsgirêkê xwe li gel Amerîkan li Qamişlo dike. Evaya yanê Gel û hurmetî yan rêzgirtin ji vê qerar û biryarê re li ku hebû heya aniha ji vir û pê ve jî em yanî guh bidin em bêjin wellahî ka bîr û baweriyê me wê careke din çê bibe. Yanî heya aniha me nebihîstî lîstikvanên duwelî cedî ne di vê meselê de ji bo çespandina vê biryarê. Yanî biryarên navdewletî li cem lîstikvanên navdewletî wek te nav lê kir. Wextê jê wextê bixwazin kanin cedî bin, wextê bixwazin kanin wek lastîkekî dirê ji hev rakişînin Tamam. jî. Belê. Bes li gorî berjewendiyên xwe û li gorî ku ew rewşa Sûriyê çawa munasib dibînin. Ê niha ew dibînin û gişan jî îlan kiriye, ragihandiye ku ev hilbijartinên Beşar Esed çêdike nên qebûlkirin û em pênasînê yan îtîrafê bi encamên va van hilbijartinan nakin ji ber ku muxalef in ji biryara navdewletî re. A 2254. Anha wa dibêjine hîcar ev biryar dimîne bil munasebe biryarên navdewletî yanî bi salan dirêj dikin û namirin. Heta yan bi serî dibin yanî yan tên wek divê mualece kirin û û sebeb jê re namîne êdî yan jî biryareke din bi va jî wê derdikeve wê di bin xwe de dikuje. Ne wa bê biryar namirin. Niha çiqas biryarên navdewletî hene li ser Libnanê, li ser mabêna Sûriye û Îsraîl de û tevî bi serî nebûne, cîbicî nebûne, bes heta niha sax in, yanî heta niha dewletek ku dixwaze yanî argumentekê li dijî dewleteke din bêje, nêrî dibêje li gorî vê biryarê û li gorî vê biryarê ji ber ku ev biryarana dimînin sax. Mamoste tu mirovekî yanî hiqûqnas î, tabî ji heqê te yê tu di warê mafnasiyê û hiqûqê de û zagonan de biaxivê temam, lê ez jî dibêjim masî di avê de nayê kirîn, tu carî masî di hundirê behrê û avê de nayê kirîn, divê masî li derve bê û em li şikl û awayê masî binirin pişt re kirîna xwe bikin. Yanî gelek biryar û tiştên navnetewî derketin, yanî çêroka Herîrî li ber çavê me ye, me dît bi çi rengî çawa hate qulibandin û çawa hate wergerandin û wê îlaxirê. Mamoste baş e çavdêriya Rûsya û Amerîka li vê derê çawa tu dibînê wek ew jî parekin ji ji vê mesela hanî li hundirê Qamişlo hatiye peydakirin, ew jî çavdêr in, ew jî yanî ne ne dûrî kîlometrekê du kîlometro her du hêzên van dewletan ji bûyera Haret Teyva nêzîk bûn. Zanyariyên te ser vê yekê çi ne? Niha gelekî zanyarî ez bêjim hene na bes wek xwendin jê re niha Qamişlo devera ku nav lê dikin roj rojhelatê Çemê Furat yani deverekê hatiye naskirin mentiqa nüfuza Amerîkî. Tevî ku li gorî lihevkirinek Rûsî û Tirkî yanî hindekî xalên Rûsan û carna hêzên Rûs û Tirk bi hev re jî derdikevin yek geştan çêdikin. Lê bêhtir li ser Amerîka mehsûb e ev devera. Ji bilî Serê Kanî û Girê Spî ê ku Tirkan aniha ji xwe re birine. Heta niha yanî bi nisbetî vê deverê Rûsan û Amerîkan yanî dixwazin wek wek hemahengiyekê çêbikin yanî ji bo li dij hev neyên yanî carna di ber hev re derbas dibin carna bi hev re tefahumê dikin ji bo ku li dijî hev wek dibê şerek neyê peydakirin navbêna her duwan de. Yanî naxwazin îhtîkakekê wek dibê bi rengekî dîrekt navbêna wan de çêbibe. Lê a bi nisbeta Hareta Tey tişt unsurek hebû li dijî berjewendiya her du seriyan bû jî. Ew unsurê Îranî. Îraniyan dixwest ku pençê xwe berdine wê deverê û ji xwe re wek dibê pêgehekê di hundirê Qamişlo de çê bikin. Û ne Rûsan ev qebûl dikir û ne jî Amerîkiyan ev qebûl dikir û ne jî tu zanî Îsraîl jî ekîd qebûl nakin. Ji bo vê mesleha gişan bû ku ev mîlîşyatna Dîfaa Wetenî di hundirê Qamişlo de nemînin. Ji ber vê min nav lê kir min got ev şer şerekî wicûd bû êdî yanî nehiştina van mîlîşyatan. Mamoste li gorî spas dikim. Li gorî min jî ji gotinê te fêm kir hinekî baş e yanî te suretekî berfireh ji vê re resimand û te gote me. Li hinekî ez jî dibînim hinekî nakokî tenaqudek di gotinên cenabê te de peyda dibin. Dema em dibêjin nîzam jî li dij bû, Rûsya jî li dij bû û Amerîkan jî û Rêveberiya Xweser jî. Lê te anî ziman jî te got rejîmê careke din ewana ji xwe re hil yanî hilgirtin û danîne devereke dî dibe ku siba du sibe sê sibe careke din werin bikar anîn. Mana xwe nîzamê wek wereq bikar aniye. Dema wek wereq dêmekê tebîatê wê yî siyasî hene. Ka em bi hevdu re li vî kurtefilmî binirin ji hundirê Haritay dema di wê de şer dibû û reaksyon û redfe'la wan di hundirê Haritay de çi bû. الوطن باق والخونة زائلون هذا شعارنا في هذه المرحلة المرحلة التي مرت بها منطقة القامشلي بالتحديد من احتلال أمريكي ممنهج استخدم بها مرتزقة قسد كافة أنواع الأسلحة المدعومة من هذا المحتل الأمريكي ومن هنا وكما ذكر شيخ قبيل الطي بأن المقاومة الشعبية بدأت وحان وقتها وسنطلقها في الوقت المناسب لا مكان للعملاء والخونة بيننا وسيظل العلم السوري مرفرفا على كافة الجغرافيا السورية بهمة الجيش العربي السوري وخلف قيادة القيادة الحكيمة للسيد الرئيس بشار الأسد ولن نقف عند حيطي بس سنحرر كافة المناطق التي خرجت عن السيطرة ونحن لها. Belê. Mamoste evaya tiştê heyecana ku dibû di hundirê şer de û berî şer de jî weke wî anî ziman wî eskerî ku şêxê Teya jî gotiye ku ji vir û pê ve wê berxwedan berdewam bike. Yanê xwestine bihewlînin sîraekî qewmî qewmî tiştekî bêhna tiştekî wisa gelo ji xîtabên van tê yan nayê? Niha li cem min ev xîtaba yanî ti bihayê wê tune ye bi minasebê. Ez ez vegerim tiştekî bêjim min ti tenaqud nedî di di axaftina xwe de. Niha dema ku Rûs ji rejêmê re bêjin tu paş de vegere rejêm nikare yanî destêwerdanê bike. Rejêmê rast e wek min gotî te rejêmê didît ku ev hêz ji dest wê darê û dikeve dest Îranê ye. Di hundir rejêmê de hindek li layê Îranê jî hene û hindek li layê Rûsan jî hene. Yanî belkî beşek wek cenahek ji rejêmê cem wan muşkile tune bû ku ev hêza têkeve dest Îranê. Bes Rûsan dixwest ji vê hêzê xelas bin ji ber ku hêz dikeve dest Îranê. Hîcar ku Rûsan got em jê xelas bin jî rejêm nikare bêje na. Ev yek. Êdî diyan Piştî ku ev hêz hate şikandin, tebîî ji Qamişlo derkevin. Ji Qamişlo derketin li başûrê Qamişlo wek muaskerat yanî cîgehên rijêmê ê leşkerî hene. Çûn xwe avêtine wana. Yanî rijêm hîcar ewna qebûl kirin ji bo ku ji wan re lazim in rojekê carek din di gora xwe wan tewlîf bikin, wextê ji wan re were xwestin dîsa karin bi kar bînin. Ev çêbû yanî. Îcar ev kesên ku niha ev tişt nagotî yanî ev ji ber ku li cem rijêmê ne wê ka wê tişt nebêjine ji bo ku rijêmê razî bikin. Nefsî ên wan ên ê ji nefsa eşîrê li cem îdara zatî ê wan jî ku derxî wan jî hîcar gotî em bi îdara zatî re ne û em li dijî rijêmê ne. Yanî ew jî heye. Û wextê piştî ku ji ji hareta tey derxistin hîcar esayîş kete hindir hareta tey çûn serok eşîrên deverên Reqa û Tebqayê anîne wê haretê. Te dî ew jî ku belkî te dî dibe wek vîdeoyekê. Hîcar ew jî ketin haretê û wan jî axaftin kir. Axaftina wan hîcar li mesleha îdara zatî bû. Yanî nefs ew eşîrên ereb in, hinek wa dibêjin, hinek wa dibêjin. Em Baş. yanî wextê ev gotin çêdibin jî bêtir ji bo parastina berjewendiyên wan eşîran in. Na mebesta min mebesta min mamoste mebesta min çiye ji ber ku nizam el ghaib el hadir di heme mefasil û kar da yani yani na mesela em bêjin îdara zatî bi bi çavdêriya Rûsa îtîfaqek di navbera wê û rejîmê de çêbûye nuqatê wê jî belkî te jî anîn ziman hin nuqat ji wan baş e ev bîr û bawerî çawa bi Rûsa dibe Rûsa me dît Efrîn li devera dî radestî Tirka kir her wiha çavdamrdadirek jî çêkir li ser Serêkaniyê Girê Spî deverê dî ji Kurdistana Sûrî. Gelo Rûsya heya çi deverê cad e yanî bi awayekî ceddî ye, serrast e di di plansaziyên xwe de di ku lîstikvanekî pozîtîf îcabî bilîze di navbera rejîmê û îdara zatî de ku di pêşerojê de jî wek te jî anî ziman ku hilbijartin çêbibe û kongrekî netewî çêbibe û hinekî ev şer û herba Sûriyê de dibe ku bibe. Fermo. Heberîgî kongrê netewî, niştimanî û yan hilbijartin li hundirê haletê de yan di deverên îdara zatî de werin çêkirin ev wek yanî yanî bi hevxweşkirinek bû. Yanî bes ez bawer nakim ne ev serî bibe û ne ev serî bibe. Yanî ne hilbijartin çêbibin li deverên îdara zatî yan bi a tey de belkî di hundirê haletê de ew merkeza şurta bibe merkezekî întixabî. Bes li derê din nayê çêkirin. Û ne jî ez bawer dikim ku kongrekî niştimanî wek rejîme gotî çêbibe. Ez yanî eva ji xwe re wek mucamelatan bû, wek tê hevdi bi hev xweş kirin ku hevdu kaşe yanî lihevkirinan bikin. Ya wek tektîkatên tefawudî bûn. Bes nisbetî tu dibê çawa bawerî bi Rûsan dibe li Efrînê çi kirine û li vir çi kirine. Niha di warê siyasî de bawerî bi ti kesî û ti cîhetan nabe. Bawerî bi bi hêza me re dibe. Wextê tu xwe temîn kiribe û hêza te hebe wê çaxê tê yanî bi hêza xwe demanatan û baweriyan ji lihevkirinan re çê bikiye. Li devera Qamişlo bawerî dibe çima ji ber ku hêza Rûsî ne hêzeke xwedî biryar û esasî ye di deverê de. Hêzek heye mezintir û ew bêtir dever li ser wan mehsûb e hêza Emerîkî. Yani ne me got ew mentiqe mentiqa nifûza Emerîkî ye. Îcar di wir de Rûs Rûs nikarin lîstinan li wek dixwazin bikin. Yanî tenê dikarin tehdîe bikin, dikarin lihevkirineke wek divê demkî çê bikin. Bes nikarin yanî wek divê mişkilan û probleman jî çê bikin. Ji ber ku hêzeke din ji wan xurttir heye û dever ne devera Rûsan e bilesas dever devera Amerîkiyan e îro di warê leşkerî û emnî de. Beynema li derê din li Efrînê û li derê din rast e wek te gotî ji ber ku Emrîkî li wir nebûn îcar Rûsan li kêfa xwe dikirin. Belê mamoste ti redfe'lekî wisa giran yan vekirî eşkere me ji aliyê lîstikvanê Emrîkî me nebihîst wek em bêjin yanî wek Rûsa wek Nîzam wek Îran wek aliyê din di muadelê de Amerîka çima bêdeng bû wisa li gorî nirîna te? Amerîka bêdengiya xwe bi xwe dengek bû yanî Amerîka berîgî helwestek da got ême em dixwazin wek divê yanî aramiyek were avakirin deverê de û şer nemîne û sivîl werin parastin û axaftin newilo giştî gelemper kirin. Bes Amerîka wek te gotî el ghaib el hadir e yanî Tune bû, di danûstandinan de tune bû li ser maseye. Bes her kesên ku li ser maseye rûniştî her yekî ji wana Amerîka di serê wan de bû hesabê Amerîkan dikirin dema ku îmze dikirin wê çi bibe û çi nebe. Ji ber ku ew xwedî yanî deverê ye, mentiqî nufûz a wan e, bê Amerîkiyan ti de ti lihevkirin çênabin. Ku Amerîkan bixwesta karibû xerab jî bikin. Bes ev lihevkirina Amerîkî jê ne aciz bûn. Yanî Amerîkan dî ku ji alîkî de ji milîşiyatê Difaa Wetenî xelas bûn û ew jî beşek bû, îmtîdadek bû ji nifûza Îranî. Yanî mesleha Amerîkiyan tê de hebû. Û ji Qamişlo wel'a wê jî bi nisbetî Amerîkan ne gelekî guhertin tê de çênebû. Hindekî seytera îdara zatî ferehtir bû. Yanî hinekî halet ne neketine dest wana. Û xalek şirtayên rejêmê kêm zêde jî tiştekî yanî zorê nadine ser mesleha Amerîkî. Baş e. Li li mamoste li beramberî vê hin xwendin hene hin nivîs hene dibêjin ku rast e ku mîlîşiyatên Dîfaa El Wetenî çûn bi rê ketin li dervayê Qamişlo îro bi cî bûne nîzam wê mumkîn e yanî dibe jî ku nîzam bi xwe re bi kar bîne di pêşerojê de lê Dibêjin ku evana çû di aliyê di re yanê di derî re derketin di pencerê re nîzam vegeriya Harit Tay. Ji ber ev gotin jî me me bi xwe me guhdar kir li ser ragihandina îdara zatî ku nîzam vegerî yanî nîzam bi bi îdara xwe a siyasî û emnî û eskerî û îstixbaratî vegeriye. Tu jî ana dibêjê mexferek wisa danîne. Hinekî belkî nizam lewhe çawa dibe em nizam tu ji vê re çi dibêjî. Ez ê ana vîdeokî bidim nîşandan. Ragihandina wan dibêje ku dewlet di warê xwe ên siyasî û emnî û eskerî de vegeriye. Yanî bi nav dike. Ragihandina kê? Ragihandina kê? A girêdayî ser PYD'ê ve. Ronahî TV. Dilbenda min yan tê tiştekî derxê? Telîq bik pişt re derxê yan em derxê ji bo te telîq yek deqe ji kerema xwe. Em bi hevdu re guhdar bikin. طيب بشكل كامل محررة من مرتزقة الدفاع الوطني باستثناء مدرسة عباس علاوي والشارع الذي يتبع مدرسة عباس علاوي من الجهة الجنوبية يتواجد فيها حاليا بعض عناصر من جيش حكومة دمشق وبعض عناصر الامن السياسي والعسكري، ما تبقى من الجغرافيا يتواجد فيها قوى الامن الداخلي بشكل تام. حي الطي بشكل كامل محررة من مرتزقة الدفاع الوطني باستثناء مدرسة عباس علاوي والشارع الذي يتبع مدرسة عباس علاوي من الجهة الجنوبية يتواجد فيها حاليا بعض عناصر من جيش حكومة دمشق وبعض عناصر الامن السياسي والعسكري، ما تبقى من الجغرافيا يتواجد فيها قوى الامن الداخلي بشكل تام. فرمو رجوع العناصر الامن السياسي والامن العسكري ماموستا vegerî حکومت bi yani hem bi îrada xwe ya siyasî vegeriye û bi îdara xwe ya hikûmet jî wek sîstem wek rejîm vegeriye. Evaya yani tiştekî waqekî siyasî xuliq dike. Ez wek pirseke siyasî ji te dipirsim. Fermo. Niha ev raporta Ev murasilê wan bû mamoste ev murasilê wan di hundirê heyî tey de live bû evaya. Fermo. Erê erê eva di dema danûstandinan de bû hîn danûstandin bi serî nebûbûn. Yanî di wê wextê de nuqteyê şirtan digot wê were û haciz wê hacizê nîzamê çêbibe û dû re hacizekî hevbeş çêkirin mabêna her du seriyan de mabêna esayîş û rejîmê de yanî gelek kêmayî û zêdahî çêbûn di danûstandinan de, ev nuqta rejîmê û ev ne a rejîmê. Bes li dawiyê lewha dawiyê a hîro anha li Qamişlo piştî danûstandin bi serî hatin, ew hacizê hevbeş nema, yanî rakirin û tenê hîştin ji rejîmê re mexferekî şurtan û nuqtake emin eskerî di hundirê haretê de girêdayî vê rejîmê re. Bêhtirî vê tiştek ji rejîmê re nema û hîcar seytera îdarî ji ji haretê re tevlî îdara zatî bû. Temam yanî emniyen dîsa emniyen jî yanî haret dikeve min seytera îdara zatî bes nuqta şirtan û nuqta emin eskerî ji rejîmê re man ji ber ku yanî rejîmê xwest wek wek murabeekî emnî xwest di hundir haretê de ji xwe re bêlê bes li dora wî murabeî emnî di hareta fereh li dora wî murabeî emnî û hareta Helko a li tenişta wê haretê ewna di dest îdara ketine dest îdara zer. Belê mamoste yani dibêjin vegera emn el eskerî û emn el siyasî ev bi gotin hate kirin. Evaya yani wek min gotî îrtîdadatê wê û siyasî wê hebin sibe. Yani ne meqûl e na na ev ev dibêje ku li şûna ez dikarim dubare bikim li şûna fesailên derketine ew dîfaa el wetenî derketin ku aniha xalên emn el eskerî û emn siyasî hatine bi cî bûne. Yani evaya nizam ez dixwazim ez naxwazim te pirsê dubare bikim cenabê te lê emn siyasî û emn el eskerî gelo wezîfa wan çi ye di vir de? Fermo. Ne, zêdetirî vê dibêjin cêş jî hatiye, cêşê rejîmê ew jî ketiye haletê ye. Mana xwe ne mexfer tenê ye. Erê erê, ne ez dibêjim ev rapor wa dibêje, ev tiştê ku tenha derxistî. Bes piştî vê raporê tiştine din çêbûn, yanî lewhe tablo wek xwe nema. Ji ber ku eva di dema şer de bû û di dema danûstandinan de bû, hîn kesî nizanbû wê kîjan şare li cem kê be û kîjan nuqte li cem kê be. Paşê di encama dawîn de a danûstandinan ev lewha hîro çêbû. Ew lewha hîro ne wekî ku ev raporta dibêje. Yanî Belê. îdariyan dever kete dest îdara zatî û nuqtak emnî a emin eskerî ji rejêmê re çêbû û mixtarek şurtan ji rejêmê re çêbû. Rejêm karin ew nuqteyên xwe ji xwe re bi kar bînin di hilbijartinan de di gelek tiştan de karin bi kar bînin. Lê di mesela siyada da ku tu bihesîbinî yanî ku tevî nav lê navê siyada lê siyada cuz'î a fir'î di wê mentiqê de yanî tê hesibandin ew haret tevlî de wek dibê îdara zatî bû wek war tê hesibandin yanî anha di wê ji haretê re meclisek çê bibe ye meclisekî mehelî ji bo wek xedematê haretê wê di bin serpereştiya îdara zatî de were avakirin. Baş e. Mamoste heya çi deverê ene kesê manî ye bi vê meselê bi vî şerî? Ridûd efalê ji aliyê wan de bi derketine çi ne? Xwendina te ji helwest û gotara wan re çi bû di bi dirêjahiya vî şerî û li ser encaman sekinandina ene kesê û helwesta wan? Gelo tu tesîrên siyasî li wan dibin li ser lihevhatina mala kurdî kurdî? Tiştekî wisa heye çi tesîratê xwe îcabî yan selbî hene û helwesta ene kesê ji te bibîsim fermo. Niha ene kesê daxuyaniyek jî derxistin di vê derbarê de. Daxuyaniya wan dibêjin yanî wek terefê din dibêjin şer tune bê baştir e û sivîl divê neyên kuştin û lê dibêj dibêjin bi nav dikin ku ev mîlîşiyatna ev vana xizmeta rejîmê dikir di berê de yanî wek min got jî yani 2004 û 2005 û gelek kar kirine ji meslehata rejîmê û dijî Kurdan yanî tarîxek wan şovînî dijî Kurda heye. Yanî daxuyaniya Encumena Niştimanî Kurdî didê xuyakirin ku yanî tunebûna va milîşiyatna ji mesleha Kurdan e. Tu wa jê fêm dikî. Ev mewqifek di hundirê daxuyaniya Meclis Wetenî Kurdî de hebû. A din tiştê din e di daxuyaniya wan de tiştnê yanî gelemper bûn yani şer nemîne û aramî çêbibe û sivîl vegerin malê xwe û yanî tiştekî wa bû. Meclisa Wetenî Kurdî, Encumena Niştimanî Kurdî bi nisbetî va tiştê ku çêbûyî û nisbetî şerê din jî heta niha ji ber ku yanî sulta wê tune ye û leşkerên wê jî tune ne li ser erdê ne şerîke ne biryara şer di dest wê de ye û ne jî biryara silm di dest wê de ye. Yanî di van meselan de tenê dikanê tamaşe bike, tenê dikanê helwesta siyasî bide. Lê nikare destêwerdanek leşkerî bike bêje ez jî yan li vî halî yan li vî halî şer bikim. Yanî ne jê tê û ne jî ez dibêjim yanî di hala heyî de Yanê yanê giraniyek tê ser wan jî mana xwe di warê siyasî de dema pasîv dimîne dema nikare bêteqet û bêquwet dimîne nikare berevaniyê yan jî mubadera bike nikare lîstikvaniyekê di hundirê vê muadelê de bike mana xwe dibe laşeyekî pasîv û nikare yanê aktîv bimîne. Mubadere nikanê bike ji ber ku nikanê xwe bihesîbînê terefekî weset di nav her du hêzan de. Yanî niha kesên ku mubadere kirî bi munasebê yanî ne tenê Encumena Niştimanî Kurdî nekir, heta hêzên Kurdî ên din jî yanî partîne din li derveyên Encumena Niştimanî Kurdî wan jî wesatet çênekir û hinek partî hene li ser îdara zatî mehsûb in wan jî destêwerdan nekirin. Kesê ku dixwestin di navbêna her du seriyan de kar bikin û wan bînin cem hev de kes ne yanî wucuhine îctîmaî bûn di destpêkê de û yek ji wan hate kuştin jî û paşê jî Rûsan ketine ser xetê û yani hebû. Em dikarin bêjin mamoste ku hinek ji kesên zerar dîtine ene kesê ji wisa ji aliyekî ji aliyan zerar dîtibe ji vê ji vî şerî? Ne, daxuyaniya ene kesê ne wa dibêje. Ne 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 daxuyanî. Madamî nikare li ser masê gotinê gotina xwe bêje û nikare muşareke qerara siyasî û eskerî li ser erdê jî bike û tenê îktîfayê bi beyana siyasî dike, evaya yanê tê xuyakirin tişt di destê wan de tune ye mana xwe. Ê ev halê enekesê ne halê hîro ye, ne ji tenê di vî şerî de wa bûye. Yan ji destpêka ku ev halê siyasî û leşkerî di li devera Qamişlo û li devera Rojhelatê em bêjin Çemê Fûrat ku vî navî lê dikin, ji ji destpêkê de ev halê enekesê ye. Enekesê ne wek min gote te ne ne biryara şer di dest de ye û ne jî biryara silm di dest de ye. Enekesê hîro. Yanî terefekî ku ku şerê wê dibe heta ji qîbelî îdara zatî de û vê dawiya dawiyê jî berî salekê jî dest pê bû Amerîkiyan yanî xwestin pêşxeriyek hebû ku wana bînin cem hevdê û belkî yanî lihevkirinek çêbibe û belkî rewşek nuh di deverê de çêbibe. Bes di va şerê Qamişlo de ê ku berî çend rojan çêbû ene kesê yanî ji ji daxuyaniya wan hate xuyakirin ku ene kesê yanî Mustefîd in ji vê encamê yanî tunebûna mîlîşiyatên Dîfaa Wetenî ji hundirê Qamişlo berjewendiyek ne tenê a PYD û Îdara Azadiyê berjewendiyek Kurdî giştî ye di baweriya min de. Belê mam ev di warê qewmî û netewî de mumkîn e meriv wisa bi nav bike lê xwendinê di hene mamoste. Ana pirsek jî hatî ji me re dibêje ku lihevhatina lihevkirina îdara zatî, rêveberiya xweser û nîzamê ve li ser wan şertan gotine ku hesr es-sîlah yanî dixwazin hêzên xwe ber hevdû bînin bêhtir îstratejiyên xwe yê eskerî û siyasî bi rengekî ji rengan bi tewzî edwar careke din çêbikin ji bo hikûmdariya xwe ji bo tiştên tektîkî û îstratejî yanî dixwazin bi hevdû re tiştekî hevbeş siyasî hikûmdariyeke siyasî û eskerî li herêma Kurdan bikin bi taybet jî li Qamişlo. Li aliyê din gel û meriv nikare bêje ku civînên van lihevhatina van sibe dibe asteng, sibe dibe rêbendek li pêş hatina pêşmergên roj. Yanî mumkîn e sibe îdara zatî li gel enekesê bêje ku şert û mercên em nîqaşê li ser dikin gel û ku pêşmergên roj vegerin lê îro mu'tayatên ser erdê eskerî û siyasî û îtîfaqa me li gel nîzamê em nikarin vê meselê tecawuz bikin û nîzam museytir e wek em jî museytir in û vegera pêşmergên roj wê bibe xewnek ji xewnên giran yanî ev tirs ji di vir de ene kesê hesabê vê meselê kiriye yan xwendina te jê re çi ye? Fermo. Ez va jî wa dibînim. Ez dibêjim yanî ku bes tenê yanî li vî şerî qewimî bê ev encamên vî şerî hîn erdiyetê yanî baştir dikin ji bo ku pêşmerge werin. Niha berê ew mîlîşiyatna di hundirê Qamişlo de bûn û di rehetiya xwe de yanî karê xwe dikirin û seytare li ser haretê kiribûn û îdara zetî jî ji wan re qebûl kiribû û rejîmê jî piştgiriya wan dikir û yanî hêzekê zêdetir bû di deverê de yanî ew çiqas hêz zêdetir hene ên li tenişta rejîmê yan li yanî layengerê rejîmê ne ew giş yanî problem bûn li pêş lihevkirinek kurdî kurdî û di netîceyê de jî li pêş hatina pêşmergeyên roj. A niha em ji vê problemê xelas bûn. Niha tiştê ku çêbûyî Qamişlo ji berê aram heger ku em bêjin Qamişlo aram e ji berê aramtir bû ji ber ku deverek yanî wek tûkekî di yan kelemekê di riya aramiya Qamişlo de hebû ew teref em jê xelas bûn niha. Yanî ew hareta niha tê hesibandin wek deverên din. Nisbetî Encûmena Niştimanî Kurdî tiştekî yanî xerab çênebû, ne min got wana dîn ku ev encam ji mesleha wan e. Îcar ku bixwazin îstîsmar bikin vê encamê, dikanin bêjin ino ew heger ew danûstandinan dîsa berdewam bikin û bigihên rekeftinekê, yanî ev encaman nabê gelem di di rêya vegera pêşmergeyên roj de. Di baweriya min de bilaks erdiyek baştir çêkir, erdiyek baştir çêkir û heger bixwazin li hev bikin û bixwazin pêşmerge vegerin, ev nuqtak li salihî vê danûstandinê û vê rêkeftinê bû. Baş e, gava li hevdû kirin û pêşmerge xwestin vegerin. Bi xêra vegerê yanî. Gelo nîzam wê razî bibe yanî em ne fêm bikin mamoste ku kesên li hemberî biryara vegera pêşmergên roj wala mîlîşiyatên dîfa el wetenî bû. Mîlîşiyat di destê nîzamê de biryar ya nîzamê ye. Yanî gava Kurdan got erê îro jî em bêjin xwedê neke nîzam bibe desthilatdar di parên Qamişlo de yek du sê yan biryara siyasî destê wan de be ew ê razî bibe ku pêşmerge vegere. Heya Kurd jî razî bibin. Ne mana xwe hinek nakokîn di derbas dibin. Wê erdiya ana tu qalê dike bi texmîna me ez dibêjim belkî nizam cihê xwe digirin nagirin nizam çawa dibînin. Ê niha di baweriya min de hêza rejîmê di devera di bajarê Qamişlo de kêmtir bû ne zêdetir bû. Berê ew haretna a tey û a helk û tev di dest rejîmê de bû di riya va mîlîşiyatna re. Niha ketine dest îdara zatî tenê nuqtak emnî yanî ji rejîmê re di hareta tey de çêbû. Ez wa dixwînim. Îcar mesela vegera pêşmergên roj yanî helbet rejîm ku bi dest rejîmê bê rejîm qebûl nake vegerê. Û bi dest rejêmê ve rejêm wê deverên Sûriyê hemî vegerîne têxe dest xwe. Yanî ev meslehat rejêmê we. Bes tiştê baş ino rejêm ne xwedî biryar e di qebûlkirin û neqebûlkirina va tiştan de. Yanî wextê tiştekî we çê bibe kes ji rejêmê pirs nake nabêje tu qebûl dikî yan tu qebûl nakî. Rejêm yanî wek mutefericekî ye di deverê de. Û rejêm di wê mentîqa Qamişlo de jî hêzên rejêmê zeîftirîn hêz in. Yanî heger ku ku piştgirî û destêwerdan li deverê din yanî li rojavayî çemê Furat çênebe tenê li rojhelatî çemê Furat rejêm di roj û şevekê de darê. Yanî ew mirebeê emnî di hundirê Qamişlo de anasirê emnî ne ne cêşeke ne hêzeke leşkerî mezin e. Yanî tu muqarene bikî bi hêza esayîş û a qesedê re rejêm qels e di wê deverê de. Bes mişkile tu tabloya Sûrî tev de ku tu temaşe bikî Tê bêjê li dever ne din jî hîcar yanî rejîm xurt e û îdara zatî yan em bêjin PYD yan QSD li wê derê qels e. Li wir jî rejîm kane fişarê li ser wan Belê, belê. Yanî tekîden ji gotina te re mamoste dema petrol em bînin ser mesela petrolê tenê petrol ji rojhilatî Sûrî ji Keraçokê û ji Cezîrê bi derdikeve derbazî Qamişlo dibe di wir re heya Helebê û digîne destên wan mîlîşiyat û ew grûpên îrhabî li Efrînê te heya derbas dibe bazara wan jî tê yanê bazara wan li gel Tirka jî dibe li nîzam jî dibe mana xwe yanê tabloyeke îqtîsadî jî hukimdariya vê meselê dike ne hema em bêjin Qamişlo di bin destê Kurdan de bû yan îdara zatî de bû Murebbe'a emnî nikare tiştekî bike. Murebbe'a li emnî dikare li Helebê û dikare li hukimdariyê li nîv milyon Kurdê me li Şehbayê û li ser rêya Efrînê û li Fafînê û li deverê dî bike, bifetsînê, avê digire, xazê digire, nan digire, hîsarê li ser wan çêdike. Mana xwe ev fişarên îro li ser nîvê Kurdên me li hundir Sûriyê li aliyê Helebê û Rojavayî Feratê nîzam dikare di saetekê de dextên gelekî giran li ser îdara zatî jî çê bike. Mana xwe tablo destê wan jî qirka wan jî di destê nîzamê de ye. Fermo. Min jî wa got. Min got belê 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 yek li êdin zorê dike. Tiştekî din heye niha ev mesela petrol û ev ticareta ku dibe ev bazirganiya şer e yanî di va demê şer de bazirganên şer çê dibin ji hemû layan yanî û îcar ti sînorên exlaqî jê re tune ne. Yanî îdara zatî belkî heta difiroşite DAIŞ, rejêmê ji DAIŞ dikirî, DAIŞ difiroşite Tirkiye. Yanî hemûyan dikirî û difiroşite hevdu bê sînor di ticaretê de yanî ew wek divê xîlafatê siyasî û tiştê din da danîna alîkî. Û heta roja îro jî anha petrol ji devera îdara zatî dare li Cerablusê û li derê din tê firotin yanî. û û bilakis jî berevber jî wê tiştine ji wir jî têne devera îdara zatî ji Tirkiyê bîdaetê hindir deverên Kurdî tê firotan. E baş e yani ev bazirganiya şer e. Zaten yek ji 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 ence armancên danûstandinê ku çê dibin û ev destpêşxeriya ku Amerîka li ser kar dike ji bo rêkeftinek mabêna layên layenên Kurdî de çê bike ku ku rewşek yasayî çê bibe ku rê li va wek dibê întîhakatna û rê li va tiştê din yanî va karên neyasayî were girtin yanî yek ji baş e baş e mamoste yanî baş e feqîrekî wek min îro dema dibîze ku petrol tê firotan ji ji aliyê Cezîrê de ta digê destê îrhabiya li Efrînê û wan çeteyan û digê destê DAIŞê û Tirkiye û rejîm û bazirganiyeke mezin dibe û bi milyonan pere tên girtin û wergirtin. Baş e feqîrekî wek min wê çawa vê girêdanê van pere û vê van meselan gişa vê giraniyê bi rizgarkirina Kurd û Kurdistan û welat û em ê welat rizgar bikin û em ê xwînê birjînin çawa yekî feqîrekî wek min nikarê di serê min de nacive evaya çawa em em dikarin tewafuqê di navbera şîaratên xwe yê rojane ê ku em dengê xwe hildidin û di navbera heqîqet û rasteqîne ana tu li ser diaxive fermo. Yani niha ev şîaretê Kurd û Kurdistan û û tiştê ku ez û te pê ban dikin li cem bazirganan yani heqê xwe du qurş in. Yani bazirgan li mesleha xwe digerê û li qurşê xwe digerê û û bazirganiya xwe dike. Yani ev ne em dibêjin belkî aşkere ye. Na na mamoste ne kesê pere dest da wisa de kesê rêveberiya wî bazirganî bi rêve dibe ew wisa dibêje ragihandin wisa dibêjin rewşenbîr wisa dibêjin îlam wisa dibêje jornalîst wisa dibêjin ew ji min. Ew bi xwe bazirganî ye. Yanî bazirganî bi şîaratan jî dibe, bazirganî bi dozan jî dibe, bi dozên miletan jî dibin. Yanî ev jî heye. Bes niha yanî mişkilak esasî heye divê em wê jî ji bîr nekin. Fermo. Niha kesên ku yanî tehekumê bi bi wek divê bi mofirkên esasî di îdara zatî de dikin, mofirkên ê aborî û ên leşkerî û belkî hetan ên ewlekarî jî ji dervayî deverê ne, ji Qendîlê ne, ji PKK'ê ne. Ev jî mişkilak e û ji wan re jî yanî armanca reqem yek ku çiqasa yanî berjewendiyên xwe bi kar bînin, çiqas pere ji xwe re bibin û belkî ji wan re belkî ev danûstandinên çê dibin ji bo rêkeftinek kurdî-kurdî li dijî berjewendiya wan e. Ve anha yek ji armancan û yek ji mercan jî, yek ji şert û mercên ku ku kesên ketine va danûstandinane dibêjin ev danûstandin wê bi ser nekevine heger ev tehekum, ev kontrola wan kesana ku di deverê de bimîne. Divê evna ji vir derkevin, divê nemînin. Yanî çi mişkilê esasî ji deverê re çêr bin ji wan re tê. Ji ber ku ew wexta biryaran distînin, wextê danû yanî karê xwe yê rojane dikin, ew li gorî hesabatê xwe li cem xwe dikin, ne li gorî hesabatê ku ku munasib in ji berjewendiya Kurdistana Sûrî re dikin. Ew ne baş e bala wan de ye. Baş e mamoste ev honandina îro emnî û stratejî di Qamişlo de çêbûye. Evaya ne yanî tercemak serrast e ji neynika PKK û nîzama Sûrî di elaqatên wan î demdirêj de mumkîn e bi teyarê Qendîlê re dibêje kerem bike îro em dikarin lihevhatineke wisa demdirêj û stratejî çêbikin bi riayeta Îranê û Rûsya jî. Yanî di paş perdê de mumkîn e gelek tişkî dibin haya me jê tune be. Feqîrên Kurdê me yê Sûrî haya wan ji tiştekî nebe yanî. Ev tiştên stratejî însan di di îmêca destpêkê de belkî nav lê dike tenazul, lihevhatin, her ti tey çûye, hatiye rizgarkirin we we îlaxirê. Lê evaya xîtaba kesên mezin jî mumkîn e dibe li ciyê. Rast e, rast e. Yanî wek te gotî gelek teref hene destêwerdanê di va têkoşînê de dikin. Wexta em dibêjin îdara zatî tesîra PKK jî li ser heye. Bes ne di her derê de. Niha min got mofirkên aborî û leşkerî de yanî tehekumê pê dikin. Lê gelek tişt hene jî nikarin tedexulê bikin dema ku dewlet dest têwerdanê dikin. Yanî dema ku Amerîka tê ser xetê û Rûsan têne ser xetê û karekî wilo navxweyî mehellî çêdibe, wê çaxê PKK nikane gelekî tesîrê bike. Yanî mesele hinekî ji bin seyfera wan derdikeve. Lê di mesela bazirganiyê de û ev karê ku dibe li deverên din, baş PKK dikare li gorî berjewendiya xwe bike ji ber ku wek haleke fewda heye dadkirin jê re çê nabe, kontrolkirin jê re çê nabe û ew jî mustefîd in yanî wek aveke gerek jê mustefîd in dikarin tê de seyda xwe bikin, nêçîra xwe bikin û bazirganiya xwe bikin. Ji ber vê yanî ew rêkeftin ew rêkeftina ku jê re kar dibe û ev danistandinê ku çê dibin ji bo wê rêkeftinê yanî yek ji armancê wê û yek ji wesaîlê cîbicîkirinê wê yan serkeftinê wê wê tunebûna PKK be di hemberî devera Kurdistana Sûriyê de. Tunebûna PKK ne PYD, PYD bi endamê xwe yê Kurdên Sûrî siyasetek xwe yê Kurdî Sûrî ku ku li ser bisekinin wê ti mişkile nemîne. Lê destêwerdana PKK û û kontrola PKK li ser wan û di vê deverê de ew hîro mişkila esasî ye bi nisbetî me. Belê. Mamoste pirsek de heye dibêjin ku ev şerê hatiye qewimandin di hundirê Qamişlo de şerekî çêkirî ye. Wisa pirsek ji me re hatiye. Dibêjin şerekî çêtirî ye terefên wê her du aliyên wê nîzam û îdara zatî ye. Ji ber ku hem nîzam di tengasiyeke mezin de ekonomî û siyasî de dijî û hem îdara zatî jî rewşa wê ya ekonomî û îqtîsadî û di hundirê bajar de firne, nan, dan, cere, gaz, jiyana mirovan, kehrebe, telefon, înternet, alem, dinya yanî nakokî û xirabî li wir jî hene, kêmkasiyên îdara zatî gelek hene. Dibêjin her du dixwazin di hundirê vî şerî re yanî encamek pozîtîf bidin, îmecekî bidin. Heya nivîs wisa dibêje, dibêje hunake îtiraf dimnî min dewle bil îdare zatî ye. Yanî nizam ev jî ev lihevhatin merû dikare bêje ku îtîrafeke xecûl bi îdara zatî hatiye kirin, mumkîn e deriyên mezin li pêş vê yekê vebikin yan jî kêmkasiyên her du aliya wek me anî ziman ên îqtîsadî, meîşet li her du aliyan wê hêştiye ku berhevhatin were çêkirin. Fermo. Yanî xwedî vê tirsê tevî rêza min jê re bes nikare min qaneh bike. Yanî niha rast e tengasiyên îdara zatî jî hene û tengasiyên rejêmê jî hene û di warê meîşî de û di warê yanî meîşeta xelkê de. Bes ev şerê ku çêbûyî yanî çi meslehetê ji vî new'î ji wan re pêk anî. Yanî îdara zatî kanibû meselen kerebê ji 6 saetan bike 7 saet netîca vî şerî kanibû carekî xazê zêdetir bide xelkê Kurd. Berevajî vê yanî xaz bi bê pere da erebên hareta tey ji bo ku wek divê atîfa wan ser xwe de bînê. Nisbetî rejêmê, rejêmê çi jê zêde bû di vî warî de yanî çi kanibû xizmetekê zêdetirî xelkên devera xwe bike. Rejêmê wek miştera got di dimnî yanî lihevkirinê de wek meksedekê ji rejêmê re kanibû çend tangên petrolê ji xwe re bibe. Bes ev yanî yanî ne tiştekî mezin çareser dike, ne mişkilak mezin çareser dike. Yanî ev û wek divê mekasib û destkeftiyên ji vî şerî derketî ne bi vî rengî ne, yanî destkeftiya din in. Yanî ew meselene hinekî belkî stratejî ne. Meselen îdara zatî dixwaze seytara xwe fereh bike, wek ew dihesibînin siyadeta xwe hinekî feretir bû. Rijêm dihesê eno berê haret wê ji dest biçiya biçiya dest Îraniyan e û wî rengî çêtirî ku tev ji dest herê û têkeve dest îdara zatî hema bira çargoşeyek wanî emnî di hundirê haretê de hebe çêtirî ku tiştek tinebe. Ev rijêmê ji xwe re peyda kir. Û Rûs û Îranî jî zaten ji nufûzê Rûs û Amerîkî jî ji nufûzê Îranî xelas bûn. Belê. Yani ev mekasib. Mamoste ji aliyekî dî ve îdara zatî di hemû rûniştinên xwe de yên li hevatina mala kurdî kurdî partiyên YNKê bi taybet jî partiya PYDê tim her car jî dibêje ku peydakirina du hêzên leşkerî li ser axa Kurdistana Sûrî evaya çê nabe sansûrkirî ye. Çawa razî dibe ku rejîm wek hêz vegere mumkîn e ji vegere yanî niha ez û te ve yanî gava em nîqaşê bikin em bêjin Ne ji heqê nîzamê, madem nîzam îtîrafek duwelî jî pê heye, nîzam sibe lîstikvanê mezin piştgiriya wê bikin wek çawa di deverên dî de li Idlibê, li Helebê, li Humsê, li Şamê axa xwe dibir ana jî ew kesê diaxivî digot ala Sûrî di bin ala Sûrî û bin navê Beşar Esed de em ê hemû cografiyê bibin. Yanê çawa îdara zatî razî nabe ku hêzeke din ji bilî wan hebe wek mînak leşkerên roj û razî dibe ku nîzam bêhtir îmtîdada wê eskerî û siyasî çêbibe. Yanî belkî niha destpêka çêbûna îdara zatî de îdara zatî PYD îlan kir lê ew mentiqe ji rejêmê wergirt wek îstîlam kir. Hûn yanî em gişkî vê meselê dizanin. Paşê ehdas ne bûyer ne nuh çêbûn hîşt ku ew hêza nuh çêbûyî bi navê Qesedê yanî a ku YPG û YPJ û hêzê din ketnê ve ev hêzna werne yanî yanî bêtir bi layê Emerîkî ve biçin yanî têkevin bin baskê Emerîkiyan û û ji bo Emerîkiyan kar bikin. Ve ev halet ne gelekî bi razîbûna rejîmê bû û heta niha jî yanî wicûda îdara zatî bi vî rengî û û bi piştgiriya Emerîkî ji Qesedê re rejîm jê ne razî ye. Yani tiştê din bi nisbetî hatina yanî hebûna zêdetirî hêzeke leşkerî di deverê de. Wextê ew hêzê leşkerî li hev bin û hemahengî hebe tu mişkile tune ne. Ji ber vê Qesedê yan em bêjin PYDê mişkile namînê nabînê ku hêzên rejîmê di Qamişlo de hebin yan ew milîşiyatê din hebin. Heta anha heta berî şerê Qamişlo didît ku ev hêzna yanî yanî tu nakokiyê navbêna wan de tune ne. Yanî wek parvekirinekê navbêna wan de heye, wek hemahengiyekê jî heta heye. Nedidîtin mişkile. Hema hêzek were ne li gorî bîr û baweriya wan be û hêzeke yanî hêjiyê xwe jî ne wek wan be, dibe ku bi hev re dikevine şer. Ev canibek. Canibê din anasirên PKK ê ku kontrola wan û seytara wan di hundirê PYD wan de hene, ewna bi tebîeta xwe naxwazin pêşmergê roj werin. Yanî li cem wana pêşmergê roj qedexe ne werin çi li tenişta wan ne li tenişta wan. Cem wan dibêjin tenê ku kê werine jî divê tekane wek efrad întîsabî hêzên me bibin. Niha ku di baweriya min de niha pêşmergê roj ku werin piştî rêkeftinekê teban. Ev rêkeftin çê bibe yani yek ji mercên rêkeftinê wê tesîr û nufûza PKK di deverê de nemîne. Wextê ev tesîrê û wê nufûzê em jê xelas bûn wê çaxê. Tu mişkile namîne yanî destpêkê de dikarin wek lijnak tensîqê çêbikin. Tê bîra tê di îtîfaqiya Duhokê de yanî beşek hebû li canibê eskerî yanî di îtîfaqê de mihwerekî eskerî jî hebû çawa yanî tensîqek eskerî di mabêna her du layan de çêbikin ê pêşmerge û ê YPG wan de. Anha dîsa bi wî rengî dikarin destpêkê tensîqekê çêbikin, dikarin lijnak hevbeş çêbikin û her hêzek li devereke xwe bimîne yanî ne nekevine nav hevdu di yek dever de wek tewzî mehat bikin, tewzî cebehat çêbikin ev çêdibe yanî wextê ku nakokî nemînin bira du hêz bi bêtirî navekî bin. Yanî niha di hintir li cem PYD bi xwe bêtirî hêzekê heye. Niha YPJ jî heye û YPG jî heye û gelek hêzê wan bi xwe bi xwe hene. Bes ji ber ku ê hevdin e yanî ne li dijî hev in, mişkile tune yek û sê û çar tu mişkile tune ne. Wextê pêşmergê roj werin ew jî bi rengekî yanî piştî rêkeftinê werin yanî mişkile namînê wê çaxê êdî namînê Baş. Jêdereke şer û jêderek xeterî û metirsiyê li ser deverê. Baş e mamoste li vê dema dawiyê em ana di behsa berhevatina mala kurdî û vegera pêşmergan de ne. Li vê dema dawiyê birêz Nêçirvan Berzanî serdana Ferensa kiribû. Xuya ye melefê Kurdên Sûrî jî radestî Ferensa kiribûn û Ferensa jî hinekî hin dawet ji Kurdên Sûrî re ji her du aliyên PYNKê û ENKSê re şandibû û haya ragihandinê jî hebû ji vê meseleyê yanê danûstandin jî gelek bûn. Ev bi tesîra yan peydakirin yan jî qewimandina şerê Haret Tey gel û yek ji encamên ziyareta Birêz Nêçirvan Berzanî bû, dextin, ewraqin, çêkirî ye. Tu girêdan di navbera van du bûyeran de heye, ziyareta Birêz Nêçirvan û hilgirtina wî ji melefê Kurdên Sûrî li Franse. Çima gel û yanî daxwaz heye ku ev melef derkeve dervayî Qamişlo li yanî welatekî wek Fransa gotûbêj were kirin yanî xuya ye helhelak di meselê de heye xuya ye tiştên din yanî baskin din nerînên din xebatên din dixwazin derbazî nava muadelê bibin fermo. Niha ev şera ez bawer nakim ku eleqa wê ji wê serdanê hebe. Ew serdan ji ku hatiye te dî piştî sê heyvên ku îdara Amerîkî nuh çêbû digotin yanî sê heyv yan sed roj jê re gerek e heta yanî xwe amade bike ji bo siyaseta xwe yê nuh ava bike û li ser kar bike. Tedî berî du rojan ew sed roja xelas bû yanî em her roja sed û di diya dane. Şanderê Amerîkî di va fetra dawî de zanî gelekî liveke six, liveke mukesef di wê deverê de kir. Li mabêna Qamişlo û Hewlêrê û ger PYD'ê didî û ger partiyên YNK'ê didîn û ge Encûmena Niştimanî Kurdî didî, ge şandeyek ji encûmenê didî û şand û û cihê hîcar serokê encûmenê jî cihê didî. Û çû bi, bi serokê Herêma Kurdistanê re jî civat kir û serokê wezîran re jî yanî gelek civat çêkirin û heta niha jî berdewam in ew liva Amerîkî ji bo ku rêkeftina Kurdî yanî lez jê re çêbibe û zû yanî belkî were avakirin. Ev karekî Amerîkî li vir dibe ye. Îcar Amerîkî û Frensî jî yanî di vê meseleyê de li hev in û eslen ku bi tê bîrê te jî berî destpêşxeriya ku anha kar li ser dibe û Amerîkî tê de ne berî wê destpêşxeriya Frensî hebû. Frensiyan bana her du layan kir partiyên wê çaxê ne partiyên yan PYNK'ê bûn yanî navekî din bû PYD wan bûn navê Îdara Zatî û Encûmena Niştimanî Kurdî. Her du serî jî her du teref jî çûne Parîsê û rûniştin jî çêkirin lê serî nebû û paşê Amerîkî hatin li ser xetê û heta roja îro tu dibinî çawa berdewam dibe ye. Serdana Serok Nêçîrvan Berzanî ji Frensa re xwest ku Frensî rojeke roleke erênî bilîzin di vê di vî biwarî de û belkî her du seriyan jî yanî bînin cem hevdi yanî wek di wê erdiya munaxekî baş çê bikin ji van danûstandina re û belkî di riya Frensî re wek teswîqek siyasî jî jê re were kirin. Bes Frensiyan di baweriya min de Frensiyan yanî şaş pê de çûn hindekî yanî şûna ku dawetekê wek dibê mutezin ji her du seriya re wek hev bişînin dawetek şandin bi navê îdara zatî û navê wan jî zekirandin filan û filan bira were û yek ji Encûmena Niştimanî Kurdî bi nav kirin bira ev bi we re were. Yanî şandekî îdara zatî tev şexsekî ji Encûmena Niştimanî Kurdî ew şexs jî Fransa bi nav kiriye bira filan bê. Ev reng ji dawetkirinê hindekî cihê acizbûna Encûmena Niştimanî Kurdî bû û Encûmena Niştimanî Kurdî jî got em vî rengî qebûl nakin û ez bawer dikim yanî tekîd wê wa kiribine yanî divê wek nameyekê ji Fransiya re şandibin gotibin em we em hêvî dikin û li vê dawa xwe vegerin bi rengekî din çêbikin yanî bi vî rengî em cihê xwe tê ve nabînin. û ji ber vê jî yanî anha ew dawa Fransî yanî dawa ne sînorkirî ye ne bi dem û ne bi rengekî yanî yanî tiştekî sînorkirî jê re tune ye hîn soz û mew'id jê re tune ye ez bawerim Fransî anha di fetret muracaa de ne yan wê dawê car de lexî bikin û yan jî wê li ser dawa xwe bimînin yan jî wê lê vegerin tadîlekê jê re çêkine ji ber ku dawa bi vî rengî ez bawer nakim xizmeta meselê û Belê. Yani mamoste em bi ber ve dawê programê de diçin evaya delîlê ku nelhevkirina mala Kurdî Kurdî ê wê van encaman bîne ser zemîn û ser masê evaya jî tengasiyên nelhevkirina mala Kurdî Kurdî ye. Nirîna te ji xarîta Kurdî siyasî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de tu dibêjê Wê lihevkirin çê bibe di pêşerojê de, wê sibe çawa bibe? Eva pirsa dawî bê, ez ê ji cenabê te bipirsim û em ê xatir ji te bixwazin. Fermo. Xwedê suala herî çetin bû di vê danûstandinê de îroj. Yani niha lihevkirinek Kurdî Kurdî di vê merheleyê de berjewendiyek netewî Kurdî ye û berjewendiyek ji dostên Kurdan re ye, ji ê ku îro siyasiyên di xarîta siyasî de em ji xwe re dost dibînin, taybetî Emerîkî, û berjewendiyek netewî Kurdistanî ye jî yanî heta Kurdistana Iraqê ew jî ji berjewendiya wan e ku em bi hev werin. Ji ber ku ez vê jî bêjim ev ya bi rengekî aşkere yanî heger rêkeftinek Kurdî Kurdî îro çê nebe û rewşa Kurdistana Sûriyê lêvegerek çê nebe û çareser nebe alternatîv yanî bedîl yek ji dudiyan e. Yek, Tirkan werin têkevin deverê wek Efrînê û Serêkanî û Til Ebyad ji xwe re bibin. Ev yek. Ê didiyan, yanî eger ev nebe ê didiyan rijêm vegerê, rijêmê dest xwe xînê wek ku berî 2011 çawa li me dikir em vegerin qefesa rijêmê. Yanî ev her du bedîl hene ku eger em li hev nekin û ev rêkeftin serî nebe, her du bedîl jî yek ji yekê xerabtir e wê pêşiya me bine. Ji ber vê ez dibêjim. Yani yani laibên her du aliya, dîplomatên her du aliya, mejiyê bilind ji her du aliyan, gelo gihane wê devera ku metirsîdar ku îstratîjiya me divê di ser berjewendiyên van her du aliyan re bê, evaya heşê van kesan gihayî wê derecê ku parastina îstratîjî ji Kurdê Sûriyê re were kirin yan na fermo. Ha têgihîştine rast têgihîştine ew jî wek ku niha ez têgihîştime ew jî têgihîştine dizanin vê meseleyê. Bes hîcar ka destêwerdanên din çawa çêdibin. Yanî niha rejîm naxwaze ew lihevkirin çêbibe. Tirkiye naxwaze çêbibe. PKK naxwaze çêbibe. Û ez bawer dikim yanî Îran jî naxwaze çêbibe. Rûs û Amerîkî îla heddin ma belkî ne gelekî problem be. Tevî ku Rûs dixwazin Kurd herin bi rejîmê re îtîfaqê çêbikin. Yanî gelek etraf hene li dijî vê rêkeftinê ne û mixabin ji we etrafana yek jî terefekî ku îro yanî xwe Kurd dibîne pkk. Ew li dijî berjewendiya pkk ye. Heger em va kesên yanî va etrafana em kanibin bidin alî yanî hêza wana tehyîd bikin ji vê meselê wê çaxê wê rêkeftin bi ser keve. Eger tehyîd nebe jî yanî ku bi ser keve jî wê bi derengî bi ser keve belkî di wextekê de bi ser keve êdî fayde jî jê re nemîne. Lê Tê xwestin ku zû bi ser keve, wext ji ser ser hesabê me dibore. Belê mamoste, nameyeke ji te, gotinek ji te, daxwaz û hêviyek ji te bixwaze gotina dawî bêje fermo. Bi rastî gotina dawî ez ê dîsa vaya xwe dubare bikim e, wek te gotî ez hêvî dikim û ez bawer im têgihîştibin etrafên Kurdên Sûrî ê di danûstandina ku ji bo rêkeftinek Kurdî Sûrî de Ez hêvî dikim yanî li ser bi rengekî rij tê de kar bikin û û berjewendiyên xwe yî şexsî û hizbayetî bidin alîkî û berjewendiyên derveyî sînorê Kurdistana Sûriyê jî bidin alîkî, yanî biryarek serbixwe Kurdî Sûrî li ser wî esasî danûstandin çêbibe û li ser wî esasî sulûkekî siyasî were avakirin, ew îro mesleha Kurdî Sûrî ye. Bêyî wê destêwerdanên derve û bi taybetî Destêwerdana PKK'ê di hundirê saha siyasî Kurdî Sûrî de. Ez bawer nakim rêkeftinek wek mesleha me were. Belê li li dawiyê spasiya te dikin mamoste rêzdar siyasetmedarê Kurd parêzerê me mamoste Ebdullah Îmam spasiya te belkî di deverna da min xwest yan jî min hewl da ku ez pirsan bi awayekî wisa hişk bipirsim ez lêborînê ji te bixwazim ger ji aliyê min de tu tişt bûbê ez spasiya te dikim û şeveke xweş ji te re şeveke gulgulî her şad û bextewer bê. Spas. Gelek spas ji te re. Ez gelekî bi rehetî me bi te re ev muqabela derbas kir û min rehetiya xwe ji te re dî. Spasiya te dikim û spasiya temaşevanan jî dikim. Ez hêvî dikim ji me razî bin tê êvar. Malê ava spas mamoste. Belê. Belê temaşevanên hêja li dawiyê jî em spasiya mamoste siyasetmedar û parêzerê Kurd Ebdullah Îmam careke di dikin li ser gotar û nêrîn û bersivdayîna wî ji pirsên me re, ji gotinên me re, ji ji daxwazên me re bi navê xwe Înayet Dîko û bi navê Rewşen TV û karmendên wê em spasiya we hemiya dikin. Ji we re şevek xweş dixwazin, xewnin gulgulî dixwazin û hêvî dikin her bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Êvar baş.